Mirza Dinnayi is the Yazidi human rights defender who assisted with evacuating at least 1,100 people during the ISIS-led genocide against the Yazidis and provides survivors with free rehabilitation and life-saving support. Dem baş temaşevanên hêja ji bo vê bernama taybet ji Dengê Amerîka. Hemû salan Wezareta Derve ya Amerîkî û bi taybet Ofîsa Azadiya Ayînan yan Olan li Wezareta Derve ya Amerîkî xelatî dide wan çalakvan û wan kesên ku berevaniyê ji azadiya olan li cîhanê dikin bi taybet jî li welatên xwe û dihêlin civakên wan heta radeyekê ji rûyê azadiya olî ve pêşketin were kirin. Îsal Wezareta Derve ya Amerîkî heşt ji wan çalakvanan xelat kirin. Yek ji wan çalakvanekî Şingalê Mîrza Dinayî ku niha niha li stûdyoyê li cem me ye. Mîrza gelek bi xêr hatî pîrozbahiyê li te dikim ji bo wergirtina vî xelatê Wezareta Derve ya Amerîkî ya taybet bi azadiya olan. Zor zor spas kek dixî. Berî wê ne berî ez dest pirsyara bikim ez dixwazim bizêm tu çendîn sal ez te dinasim çendîn çalakî te heyne te çendîn wekû dibêjin rêkxiraw danayne yan kar kiriye ji bo di vî buwarî de. Bîran bêtir bo nimûne her niha tu birêveberê mala pêkve jiyanê ku saziyeke wel Şingalê danaye. Helbet ew jî piştî wergirtina xelatê Aurora ê huşkiyariya mirovaniyê li Ermenistanê ku piştî wê te ew daniye. Berî wê jî te ew rêxistiya bi navê Pira Esmanî ya Iraqê ku birîndarên şerî li Iraqê we dibirine Almanya ji bo çareserkirinê. Ev ca xelatê Tolîb ê mafê mirovan ê Wezareta Derve ya Holandî jî berî demekî te wergirt û gelek xelatên dî jî. Niha berî çend rojan xelatê Azadiya Olan yê Nîvneteweyî li Wezareta Derve. Giringiya vî xelatî ji bo te çi bû? Zor zor spas kek Dixîl. Yanî bi rastî ji ber ku ev xelateke sembolîk e. Li ser astê dinyayê de hemû qunsulxane yan hemû baylozxaneyê Amerîkî wan kesa dest nîşan dikin ew ê ku zêdetir ji bo mafê mirov bi taybet madda 18 ya mafê mirov ya ya Îtîfaqa Nêvdewletî ya ser mafê mirov ya ku li ser azadiya ayînî a dînan hatiye kirin. Ji ber wê kê ev xelat esasê wê ji qanûneka Amerîkî ye sa berî 25 sala hatî damezrandin ya ku li ser azadiya nêvdewletî ya ayînan. Vêca tim her sal ev proses dest pê dike ji hemû baylozxaneyên Amerîkî pêşniyar têne kirin bo wan kesayetiyê li wan welatê dixwe bo azadiya dînî li wî welatî de kar dikin. Bêguman her sal cara her çend e piştî korona ev sê çar sala nehatibû kirin, ji sala 2019 de ev cara ewil e tête kirin careke dî. Ya esasî ew bû ji ber ku xebata nêzîkî 30 salî ji bo doza Êzidiya bi taybet û ya pêkhatê dikiçik yê li Iraqê me her çend li gorî xebata xwe kar kiriye wekû çalakvanekî medenî ev sebebeke reîsî bi taybet piştî cînosayda bi serê Êzidiya hatî kirin hinek karê min ê taybet hebûn li xizmeta civakê. Baş e ji bo Êzidiya yekî Êzidî li vî xelatî ku ev ez dan wekû binî saziyeke nêvneteweyî ye li jêr sîbera Wezareta Derve ya Amerîkî ye. Ji bo Êzidiya yekî Êzidî xelatî vî xelatî wergirt. Yanî tiştê herî giring ew e yanî ji ber ku xelateke bitir ya sembolîk e yan remzî ye ew dixwazin bitir careka dî rewşa Êzidiya doza Êzidiya bîne ser ekranê bête diyarkirin ku Êzidî nehatîne jibîrkirin ew îbade bi serê Êzidiya hatî nehatiye jibîrkirin ev remzekî ev sebebeke a reîsî ye ku Dixwazin navê Êzidiya careke dî bête gotin. Bêguman rapora salane ya Wezareta ji Derve bi dûr û dirêjî jî behsa rewşa Êzidiya kiribû. Ev jî wekû rengekî piştevaniyeka diplomasî ye em bêjin ji bo Êzidiya. Berî ez behsê babetê dî bikim Mirza, min dixwest behsê wan kesê dî yê ku hatin xelatkirin gel te. Em vîdyo tu wan dibînin, wêneyê tu wan dibînin demê tên xelatkirin. Ew çi kes bûn yan civakê wanên olî heta çendê tepeserkirî bûn li cîhanê û kîş welat bi tirş hemû e? Yani cida cida mesela hebû ji Pakistan yê ji Tibet hebû Bûdiyê Tibet ji New Zealanda grûpek bû grûpeke Ortodoksa ji yê di Litwanya hatine xelatkirin ji ber yanî li Nikaragua nûnerek hebû. Belê bes mebesta min ew ye yanî em behsî Êzdiya bikin û kêmaniyet olî belkî Krîstiyana li Iraqê li Sûriye li van welata tepeserkirî nehata radeyekî mafê wan hatiye xwarin gelek carî tade li wan tê kirin. Li wan welatan azadiya olî heta çendî vebiriye. Yanî doza Êzidiya ya gelek ya taybet e bi rastî. Yanî heke em bêne ser heqîqetê tiştê bi serê Êzidiya hatî belkî di van 20 salê derbasbûyî de bi ti miletê dî weke Êzidiyan nehatine. Bêguman gelek miletê dî jî cînosaydê re derbas bûn. Rewenda Myanmar piştî me tawanê di gelekî dijî mirovatiyê dijî wan hatine kirin ji bi Bisilmanê di Rohingya. Bes rewşa Êzidiya wisa gelekî taybet bû ji ber ku DAIŞ tawana herî mezin ew bû ku jin û keç û zarok kirine kole. Ew tiştekî gelekî mezin bû. Mîrza te got ev xelata nîşanek e yan peyamek e ji bo hindî ku Amerîkî bêjin me Êzdî ji bîr nekirine, me doza Êzdiya ji bîr nekiriye. Piştî derxistina DAIŞ û çend salê borîn yek pê dihesêtin ku heta astekî mesela doza Êzdiya di nav dezgehên Amerîkî de û di nav Amerîkiyan de piçkê sist bûye, xav bûye. Rast e yan ez şaş im? Ne, ez dibînim ne. Ez dibînim yanî ew tiştê me dîtî ji ber ku ji xêra xelatê me hejmareke kombûna kir li gel dam û dezgehê li vê derê û berpirsyarek ku bitir eleqedar bi rewşa Iraqê re û rewşa kêmatiyê dînî re hate dayîn. Ez bi dîtina me ne hîç ew îhtîmam maye, daxwaziyeke gelekî mezin heye. Yanî hineka ji wan kesayetiye ku li ser babetî kar dikin gotî heftiyek nîne carekê û du cara bes êzidî ne ji me re babet in ji bo hemû dam û dezgehê ê di wê derê. Ez bawer dikim ji ber rewsa Iraqê gelekî ya aloz e û problema êzidiya bi taybet me hejmareke gelekî mezin heye heta niha hîç aware ne Şingal asayîş û aramî lê negeriye ew sebebeke reîsî ye. Belê Mîrza min dixwast bêjim ka li van rojan ji bilî ku me re rêwresmên wergirtina xelatî tu li gel hinek Amerîkiyan civiyaye, hindek civîn hebûne. Behsa wan bikî heta çendê ew cidî ne eger boçûna min şaş bit ku heta radeyekê behsî Êzdiya piçkê sist bûye piştî derxistina DAIŞ û piştî ku hereşe li ser Êzdiya nemayî. Ew di wan civîne de tu çi têgihiştî? Ez bînim dengê Êzdiya baş tête guhdarkirin bi rastî. Bes vica waqe tiştek e û tiştê çi bi dest me ve bê tiştekî dî ye. Bêguman me ti qewet nînin em bes karin gaziya xwe, gaziya miletê xwe, êş û azarê miletê xwe bigihîne dinyayê. Zêdetir ji wê ez bawer dikim ji ber ku Amerîka yek ji wan dewleta ye danpêdane bi cînosayda ser Êzdiya hatî kirin. Yanî ji ber wêkê jî hinek mesûliyeteke exlaqî heye. Ku hukû îdara Amerîkî kîş îdare jî were ew rewşa kêm nade. Em zanin li ser astê dinyayê de gelek kêş û vekêş çêbûne, problem gelekî çêbûne, şer li Okranya heye niha îro li Rojhilata Navîn şerekî mezin dirust be. Li hundirê Iraqê de niha kêş û vekêş gelek peyda dibin. Lê bi dîtina me doza Êzdiya heta niha ya şiyar e wa ew dewletê ku yan ew cîhatê ku dilsozê Êzidiyan e heta niha Kêm nebûne ji wî rengî. Bêguman nêvina salekê û deh sala de belkî hinek ciyê dî, problemê dî li dinyayê peyda bûne, meşgûlî tê de heye. Bes ew kesê di eleqedar bi mewzûê Êzidî ez bawer nakim dest jê hêla bin. Baş e xelatê Tolîb ê mafê mirovan ê Wezareta Derve ya Hollandî berî demek ew ji bêje te wergirtî. Ew jî bi heman watayê bû, bi heman mesajî dide yan tiştekî cuda bû? Erê Holanda yanî yek ji wan ji ber ku Holanda yek ji wan welatê ku ji nêzîk de îtîrafa bi îbada Êzidî ya kirîn wa bi rastî konseptê me bi taybet wekû Êzidî wekû dengekî Êzidiyayê ku bi azadî bigihîne bêyî ku cuda bûn Bêguman ew dewreke xwe hebû, yanî ev nêzîkî 30 salî ye ez xebatê ji bo êzdiyatiyê dikim û bi taybet ji bo mafê kêmaniya. Ji ber wêkê jî yanî hinek cî hene hurmetê ji wê xebata mirov re dikirin. Bêguman. Yanî daîmen wextê ku xelatê dine kesekî ji ber exlebiya van xelata yê sembolîk in. Yanî ji ber ku ew sembolîk ji bo qeziyekê de şexsiyeteke di wî civakê de yan kar dike bo wê civakê. Baş e, em bêyne ser behsên taybetê Şingalê li berî wê jî mesela danan, damezrandin û avakirina mala pêkvejiyanî ku niha li Şingalê saziyeke diyar e niha û gelek çalakiya dike. Yek ji encamê yan yek ji encamên wê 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 wî karî ye di di mesela kêmaniyên olî de li şing li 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 Iraqê û li Şingalê bi taybet jî bi taybet jî Şingal wekû sembol bûye sembola cinosaydeka li gor hemû saziyên Amerîkî û nêvneteweyî diyar e yani wekû cinosayd hatiye naskirin. Yanî niha û li mala pêkvejiyanê çi dikin û armanca we çi ye? Bi rastî mala pêkvejiyanê wekû senterekî roşenbîrî li wê devera Şingal yanî me biryar da ku bête avakirin bi diravê xelatê ji ber ku min dixwest tiştek hebe ku berdewam karibe harîkariya xelkê wê deverê bike bi taybet gênca bi taybet wan grûbê bindest Wa navê her çende hikûmet û siyasetmedarê Iraqê wisa navê pêkvejiyanê wisa pûçel kirîne, xelk heta niha tê nagihê çi mana pêvejiyanê ye. Ji miletekî weke Êzidiyan re gelekî giring e aştî hebe. Êzidî nikarin di ti şerî de beramberî ti miletî rawestin. Êzidî nikarin beramberî eşîreteka miletekî dî rawestin. Ji ber wê kê gelekî giring e ku em bi qanûnê û bi qanûna dewletê, bi hukmê dewletê wa bi prensîpeka Pêkvejiyanê û aştiyane karibin bi miletê dî re bijîn. Ev wekû konseptekî giştî. Lê di nava senterê me de ji ber ku senterekî mezin e em trenîngê cida cida, xolê cida cida ji çi ji gêncan re çêdikin bo gelek programê cida cida me hene. Hinek roşenbîrî ne, hinek piştevaniya gênca tête kirin, hinek jî ku programê bo jinka têne kirin. Li ser wî esasî wa bi tir jî em dixwazin civata sivîl yanî mujtema medenî êzidiya bi qewet bive. Dengê mujtema medenî êzidiya ji wî îtarê siyasî derkeve yanî bive cîhetek wekû platformek dikaribî bî mala her kesekî karibê li wê derê de bijî. Talî û taliya Heger em bixwazin emn û îstîqrarek hebe lazim e aştiyek bête damezrandin. Ji ber wêkê jî ev konseptê mala pêkvejiyanê ye. Baş e, ez zanim kêşeyên siyasî gelek hene, kêşeyên partiyên siyasî hene, komelên çekdar di Şingalê de û ji bilî wê jî ta heta radeyekê nakokiyê di nav civakê bi xwe de li ser tu zanî ser pirsên cuda cuda. Çawa ew senterê wan tê qebûlkirin ji xelkê? Yanî xelk bersiva xelkê ji bo bo senterê we çi ye? Yanî bitir adresa me û mesaja me bitir bo gênca wan e. Ez dibînim tefauleke gelekî baş heye. Li pêşiyê de ji ber ku min got yanî hingî siyasetê li Iraqê peyva pêkvejiyanê, peyva teayişê wisa pûç kiriye, xelkê ji pêşiyê de tesewireke dî hebû ku ev sentera Wê bes DAIŞ'a îne û mixabin yanî ji ber hinek gayetê siyasî wan pêşiyê de dijatiya senterê me gelekî hate kirin. Çunku xelkê ne êzî tê de bû. Na, na ne ji ber wekî hema bes. Yanî yan ji mebest ew e ku çalakî ne bes bû. Çalakî ne bêguman yanî tu zanî însaniyet bi xwe bêsînor e. Însaniyet bêsînor e yanî ez bi xwe ev qenaeta min e baweriya min e û ez şer jî ji bo wekî dikim. Însaniyet e bêsînor e. Ne sînorê dîn heye ne yê qewmiyetê ji însaniyetê re heye. Tiştekî kontek kamil e, tekstekî kamil e. Lê ew însaniyeta em dixwazin, ew teayişa em dixwazin bêguman ne li ser hesabê belengazan, ne li ser hesabê însanekî tehde lê hatî. Lazim e edalet hebe lê talî û talî bo miletekî weke ême gelekî giring e aştî û pêkvejiyan bi dirustî ne bi siyaset û ne bi ew bête çespandin. Vêca ji bo xelkê ji ber ku nav Peyva mal ja xelkêke maleka ciyê nivistinê wekû findeqekê min çêkiriye û ya ti duê pêkvejiyan xelkê tesewir dikir meselen ez ê çim zarokê DAIŞ'î nim û ku me ji wan re wekû malekê wê tê de nivin. Û mixabin yanî hindek kesî ku meslehetê wan î şexsî ji wê malê nebûn û hinek gayetê wan î şexsî hebûn li roj pêşê de dijatî kir. Vêca em naxwest derbas binê. Min ji nevê derbasî lê ev tiştekî normal e yanî tiştekî normal e. Ne li hemû xelkî razî bê şikayetê te bes divê diyar bê. Helbete, helbete bêguman. Lê min dixwast ez behsê rewşa siyasî bikim lê bi kurtî hinek pirsiyar min hene. Berî ez biçime behsê mesela Êzidiya û rewşa wan û tu bibînî bi sedan hezar ji wan hêşta penaber in û rewşa ewlekariya Şingalê ne aram e, xelk navegerên. Hilbijartinên parêzgehan ku berî demekî çêbûn. Şingal çi hat jibîrkirin kesî behs nedikir berê her gelek fokus li ser Şingalê hebû noke. Yanî yek tu zanî divê em heqîqetekê zanibin vê carê encamê hilbijartina cida bûn ji hemû carê dî. Ji aliyekî ve ji ber ku tezwîra bi komê nebû di çêkir li hilbijartina de. Meselen rast e şîrazî mem hebû weke gotî, meselen hinek deng dihatine kirîn yan ew tişta, bes di prosesa hilbijartinê de meselen dengdan heta bi hijmartina denga heta bi ferzandina denga ew emeliyeteke selîm bû. Ji ber wêkê jî dengê di hemû hizba ne bes meselen Neynewa li hemû Iraqê deng gelekî kêm bû. Iraqê serperiştiya wê dikir hikûmeta navendî? Na, na mufewediya a hilbijartinê ye. Vêca ev teb'an dengê di hemû hizba kêm kirin. Yanî meselen em bêjin hizbek yanî çar hizbê siyasî yan pênc hizbê siyasî yê disin î balê Tirkiye î ku berî niha exlebiye mutleqa li Mûsil hebû ji xêr re du meq'eda neyînan meselen ya Etîl Nicêfî û birê wî. Yanî em ji bo xatirê wek nimûne. Hindek hindek tiştê cuda û cuda derketin. Ne ne xerî wekû bêjin biyanî hebûn di van hilbijartinan de derketin. Ne ne bes Şingalê bi tenê li Mûsilê li Kerkûkê li gelek cî. A bes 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 tiştê meselen Mûsil niha wisa diyar bûye ku grûp cida cida jêk perçe bûn ji ber wêkê jî deng gelekî kêm bûn. Te'da li Şingaliya hatî kirin bi rastî bi dîtina min ji ber ku hejmara ewa kandîda zêde bûn di nava Partiyê Kurdistanî de wa ya kota ji xwe her kesekê derketiba yanî normal bû kî derkeftiba wê derketiba. Vêca ji ber wêkê ku hejmara zêde bû dengê di wan hatine belavkirin lê li wan ciyê ku dengê di kêm bûn deng û kandîd kêm bûn û deng hebûn wan bi tir deng anîn ji ber wê kê ji te'del Şingalê dikin. Her kes behsê rewşa emnahî ewlekariya Şingalê dike ne baş e ne ewa bi taybetî jî gelek carî em dibihîsîn her çend ev heyameke ku em nînin lê bo nimûne Tirkiya bi drona yan bi firokan li hindek ciha di Şingalê ji bilî ku hebûna Komalên çekdarên cuda cuda. Niha rewşa Şingalê çawa ye? Yanî her weke xwe ye bi rastî. Mixabin. Bi rastî ji ber ku heta niha yanî ti xetwê cidî nehatine kirin ji bo xatirê wez'ê Şingal vegere weke berê. Na ez nabêjim xerab e yan baş e ji ber ku ez bêjim weke xwe maye. Ji min re dîtina min çiqekî ya cida ye ji ya şari'ê. Di rengî emn û ewlekarî heye. Yek heye tu gelo îhsas dikî emn û eman te heye. Ew li cem wekû kes wekû êzidî Ew me nîne mixabin, yanî kesî êzidî xwe îhsas nake ku emn û emana wî heye. Em heke tu bêyî ser statîstîk, îhsaîyat, çend cerîme hatine kirin li Şingal van pênc şeş salê derbas bûyî de, hijmara tawana zêde bûye, zêde nebûye, hijmara muxalefatê dijî qanûnê zêde bûye, zêde nebûye, nebûye. Ceraîmê li Erbîl û Bexdayê têne kirin bitir na xelk heye 180 hezar mirov, 160 hezar mirov, 65 hezar mirov vegeriyaye Şingal. Bajêr bi xwe çawa ye niha? Bajar hejmara xelkê vegerê bajêr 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 jî ti muşkile nîne yani hejmara xelkê heye li wê derê lê min gote te êzidî çima venagerin ji ber ku îhsas nakin ku eman heye îhsas nakin ku xwediyekî wan heye îhsas nakin ku hikûmet îhtîmamê wan dike ev muşkila reîsê êzidiyan. Berî demekî me bihîst niza rast an ne rast hikûmeta Iraqê bernameyek heye ji bo alîkariya Şingaliyan ji bo ku ji kampan vegerine warên xwe. Heta çendê ve rast? Heta çendê alîkar e hikûmeta Iraqê bi wê? Yanî heta niha hikûmeta Iraqê tiştekî wisa yê cidî bi qewet nekiriye bi rastî ez pêş me te. Yanî her çend heta prosesa qerebûkirinê yanî a tewîzata gelekî ye bi zehmet e. Zû bi zû karê wan ew nakin. Em hîvî dikin hikûmeta Iraqê ye cidî bê. Em naxwazin pêş berî hingê bêjin ku rast e ya ne rast e. Lê gelek tişt li medya Iraqî derdikeve ji xêra propaganda îlamî û bi wan partiyên siyasî tiştekî dî jê nîne. Yanî bi taybet li ser astê Iraqê niha îro em nizanin ew çi biryar e. Meselen berî niha tesrîhat hatine derin ji aliyê Wezaret Hicre em hîvî dikin rêka wan bête xweşkirin. Bes ez qenaeta min e şexsî heke komelgeha nêvdewletî Bi cidî li ser nesekine û me ev axiftin gote berpirsiyarê di Amerîkî jî ev di ser rojê ez ê li Washington. Heke cidî komelgeha nêvdewletî bi cidî harîkariya Êzidiya neke rewşa Êzidiya çê nabe. Ne hikûmeta Iraqê ne xêrî hikûmeta Iraqê. Heke komelgeha nêvdewletî ji aliyê mirovî ve niha harîkariya Êzidiya bike nû hingê em karin me emelek heye û ev daxwaziya me ye ji wan. Kewata heta mesela vegerana wan, vegerana xelkê ku gelek jê daxwaz dikin ji kampa vegerine ser cihên xwe, ew jî hîviyek e ku hûn civaka neteweyî dikin ku we hêşta hîvî ew nîne ku hikûmeta Iraqê alîkariya bike. Belam gel hindê jî car car em bihîsîn. Hinek kite xelk vedigerin. Niha çawa ye? Niha xelk divêt vegerin? Niha dîsa her wisa ew prosesa vegerê kitkit heye. Bes ji vê ji vê em divê em rastiyekê zanibin. Yanî gelek xaniyên Şingal axî bûn. Ew xanî bi ser yek û du de hilxweriya ne. Yanî kes nîne ava ke ji wan re. Yanî ji kêmanî lazim e ew kesê vegere nevegere zikê çadirekê. Yanî ji zikê çadirekê ji Kurdistanê were zikê çadirekê Til Izêr yan Sîba Şêx Xidirê yan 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 Xanesorê ew çê nabe. Lazim e ji kêmanî rê bête xweşkirin. Ev prosesa rêxweşkirinê yanî heta niha me tiştekî wisa cidî xetweke cidî ya zelal me nedîtiye. Heger planek hebe ji me re min ji me re weke çalakvanekî êzdî ji me re baş zelal nebûye bi rastî. Yanî eke ez em daxwaz dikin ne bes em hîvî dikin ev metlebê reîsî ye civaka êzdî ye ku rê bête xweşkirin ji bo xatirê xelk qerara xwe bide. Em berî belkî salek û du sale gelek cayê te hate bihîstin ku Elmanya, hikûmeta Elmanya û hikûmeta Fransî gelek Amade ne alîkariya wê bikin. Wê alîkariyê bikin ji bo mesela vegerê û alîkariya Şingaliyan. Taybet jî bi Fransa bo nimûne di rêya rêkxirawa YESDA re. Yanî kar hatiye kirin na kar hatiye kirin kar bi rastî hatiye kirin ney kafî ye bes ez dibînim tiştekî gelekî baş yani niha ew tiştê li deverê tête kirin bitir Bitir ew komelgeha nêvdewletî ye, çi munezematê Elmanî bin, çi çi USAID bê, çi Fransî bin, çi ê dî bin, ê cida cida yê dewletayê ku karin harîkariyê bi rêka kanalê di xwe re harîkariyê dikin, lê ne ya kafî ye bi rastî. Mîrza bi kurtî min dixwaz bizanim. Gelek carî em xwerdê êzdiya Şingaliya bi taybet dengê wan dibihîsîn, gelek carî dibêjin, diaxivin di sosyal medya û cihê dî de. Gelek ji wan dibêjin Êzdiya paşeroj li Iraqê de nemaye. Yani Tu çi dibêjî? Yani ez heke sûsa bifikirim lazim e ez bizivirima Elmanya û hebekî dîştolekî bo Êzidiyan nekim. Ez bi xwe tefaula me bi te re û mala pêkvejiyan jî bidime xelkê. Bes ez baweriya min ne wisa ye. Ez dibînim Êzidî miletekî xwe ragir e ev 5000 sal e Maye di wicûdê de, ev zêdeyî hezar salî ye li çewisandinê de ye û her maye li wicûdê hema ji kêmanî mesûliyeta bab û bapîrê di me ku emaneta bab û bapîrê di me hildayî ser stûkurê me lazim e em li ser bimînin. Bes gelo wê çawa bê em jî girêdayî ekraneke gelekî mezin e wê Rojhilata Navîn in. Niha rewş bi giştî li Rojhilata Navîn xerab dibe. Belê piştî 50 salî tu nizanî wê çawa be. Welatê me heta niha îstîqrareke duristî tê de nehatiye kirin. Em îhsas dikin ku miletê me heta nihayî mezlûm e û muwatinê dereca sisiyê ye. Em van heqîqeta hem wa zanin, maniya wê nîne em destê xwe deynin. Her lazim e mirov ji aliyê medenî ve bi rêkê qanûnî ve daxwaziya mafê xwe bike. Ez heke ez wisa î reşbîn bim wekû her kesekî dî lazim e ez betal kim mafê daxwaziya mafê êzdiya. Ji ber wê kê jî ez geşbîndir im. Hîvîdar im negehiya qonaxan dî ku Ke ave çê bibe ez ne rê ne. Dev ji doza xwe ber na ez hîvîdar im qet wextan nebe. Mîrza careke dî ez pîrozbahiyê li te dikim bi helkeftina wergirtina xelatê nêvneteweyî azadiya olan lêre li Wezareta Derve ya Amerîkî serkeftî bî. Zor zor spas spas ezîzê min. Spas.